Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 14 Mijdarê 2024 Pêncşem. Li Brukselê saet 14, li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyên dawî pêşkêş bikin. Dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li Amerîka Latîn ji bo azadiya Rêber Apo kampanya hat destpêkirin. Li Amerîkaya Latîn gelek sazî, rêxistin û şexsiyetên navdar di çarçoveya pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî kampanyaya îmzayan dane destpêkirin. Kampanya li navenda STA Autonomia ya li bajarê Buenos Aires, Arjantînê bi civîneke çapemeniyê hate ragihandin. Di nava derdora 30 partî, saziyên civakî û kesayetan de femînîstên Abaya Yaba, South America, ADH û Ensemble Parlamentê DDHH, Partiya Ked û Gel, Tevgera Karkerên Sosyalîst, Sendîkaya Hiqûqnasan, Meclîsa Daîmî ya Mafê Mirovan, STA Autonom, La Komeleya Hiqûqnasên Emerîkî, Hêza Gel jî hene. Li ser navê saziyan Leonardo Albani axaftinek kir û bal kişand ser qirkirina gelê Kurd li Tirkiyê û got, Dewleta Tirk li Rojava rojane çavkaniyên jiyana rojana, nexweşxane, dibistan û depoyên qût yên xwarinê bombardûman dike. Albanî mînaka cezayê dardekirina Werîşe Mûradî jî mînak nîşan da û got, polîtîkayên Îranê yên dardekirina ciwanên Kurd jî şermezar kir. Li ser navê Tevgera Jinên Kurd Aîda jî axifî û behsa girîngiya Rêber Apo ya ji bo gelê Kurd kir. Li ser navê ADEM'ê jî Felîpe bi riya Zomê tevlî konferansê bû û got ku di şerê sêyemîn yê cîhanê de erdnîgariya Kurdistanê û gelê Kurd têne tunekirin. Divê raya giştî ya cîhanê destekê bide gelê Kurd. Beşdarên konferansê jî diyar kirin ku tenê axaftin wê azadiya Rêber Apo misoger neke û gotin divê li gel gotinê pratîk jî hebe. Di roja yekem ya kampanyayê de hejmara îmzeyan li deh welatan ji aliyê 82 sazî û neh şexsiyetên navdar ve hat îmzekirin. Li Êlihê civîn, divê tevahiya gelê me beşdarî mîtînga hevdehê Mijdarê bibe. Dem Partî li dijî tayînkirina qeyûm û desteserkirina şaredariyan li oteleke li Êlihê civîna çapemeniyê li dar xist. Di destpêkê de Hevserokê Dem Partiya Êlihê Mesût Tekîk axifî û got, Gelê me li dijî desteserkirina îrade, olperestiyê û neteweperestiyê li ber xwe dide û wê berxwedana xwe bidomîne. Piştre Hevşaredara Êlihê Gulîstan Sönük axifî û got, Tekoşîna gelê me mafdar e û bi tu awayî xespkirina îradeya xwe û xespkirina avaniya şaredariya gel qebûl nake. Ji rêvebirên Dem Partî Mehmet Ruştî Tiryakî jî axifî û got, Polêsan avaniya şaredariya gel dorpêç kirine û 11 roj in kirine qereqol. Yek ji sedemên darbeya qeyûm dijminatiya li hemberî zimanê kurdî ye. Herî dawî Hevseroka Dem Partiya Êlihê Songül Korkmaz axifî û banga beşdarbûna mîtînga hevdehê Mijdarê kir ku bi ruhê seferberiyê tevlî bibin. Berxwedana Xelfetiyê ya li dijî qeyûm didome. Berxwedana li Xelfetiyê li dijî qeyûm hatiye destpêkirin di roja yazdemîn de berdewam dike. Xelkê navçeyê di saetên serê sibê yên zû de hatin pêşiya şaredariyê. Li qada nobetê pankarta Ne qeyûm demokrasî hate daliqandin. Hevşaredarên Xelfetiyê Saniye Bayram û Mehmet Karayilan jî di nav de gelek kesan di nobetê de cih girtin. Bi mebesta piştevaniyê ji navçeya Pirsûs û Wêranşarê jî gelek kes hatin Xelfetiyê û di berxwedanê de cih girtin. Çalakî li pêşiya şaredariyê didome. Gulîstan Qiliç Koçyît li pêşiya Wezareta Karê Hundir axifî û got, AKP li dijî vîna gel darbe kir. Serokwekîlên Dem Partî Gulîstan Kiliç Koçyît û Sezaî Temelî jî di nav de, parlamenterên Dem Partiyê têkildarî dagirkirina şaredariyan li pêşiya Wezareta Karê Hundir daxuyanî da. Gulîstan Kiliç Koçyît diyar kir ku îktîdara AKP ji sala 2016 an heta niha li dijî îradeya gel darbe dike û wiha got, Her roj li dijî demokrasî, sindoq û vîna gel darbeyan dike. Em bi axilekî îktîdarê yê mafê bijartin û hilbijartinê tune dihesibîne re rû bi rû ne. Di hilbijartinên 31 Adarê de gel qarta sor nîşanî îktîdara AKP û MHP'ê da û ji îktîdarê xist. Aqilê xwe bînin serê xwe, li demokrasî û hiqûqê vegerin û rêzê ji bo îradeya gel bigirin. Îktîdara ku fêm kir dê kursiya xwe winda bike li dijî vîna gel darbe kir. Niha dixwazin vê darbeyê hêj berfirehtir bikin. Bi domdarî Gulîstan Kiliç Koçî dibêje, Di sala 2016 an de dema şaredariyên Colemêrg, Wan, Mêrdin û Amedê hatin desteserkirin me gotibû ku sibê wê şaredariyên Îzmîr, Edene, Mêrsin û Stenbolê jî dagir bikin. Hemû bêhiqûqiyan ji ewil li erdnîgariya Kurdan dikin. Lê bi vir bi sînor namîne û li tevaya Tirkiyê belav dibe. Heke li çar aliyên Tirkiyê li dijî qeyûman gel daketibûya kolanan dê îro qeyûm nekarîbû Esenyurt desteser bikira. Lewma divê her kes vê rastiyê bibîne. Niha dixwazin vê darbeyê hêj berfirehtir bikin. Divê li dijî vê em bi hev re bisekinin û tekoşînê bikin. Rejîma qeyûman aştiyê jehrî dike. Dem Partiyê bang kir, Werin ji bo aştiyeke bi rûmet em berpirsyartiyê li xwe bigirin. Hevserokên Giştî yên dem Partî Tulay Hatîmoğulları û Tuncer Bakirhan bi Serokê Giştî yê Partiya Pêşerojê Ahmet Davutoğlu re hevdîtin kir û piştre li Navenda Giştî ya Partiya Pêşerojê daxuyaniyek hevpar dan. Di daxuyaniyê de ewil Davutoğlu axifî û got ku guftûgoyên di navbera partiyan de girîng in. Davutoğlu wiha got, Bi taybetî jî di van rojan de ev hevdîtin gelekî girîng in. Piştre jî Hatîmoğullarî axifî û bertek nîşanî tayînkirina qeyûman da. Hatîmoğullarî da zanîn ku tayînkirina qeyûm belavî Tirkiyeyê jî bû. Hatîmoğullarî wiha bang li partiyên siyasî kir, Werin em bi hev re têbikoşin û qanûna tayînkirina qeyûman ji holê rakin. Têkildarî vê mijarê em pêşniyar qanûnê bidin. Ji yekîneyên YCWK çalakî, divê ciwan ji qadan venekişin. Yekîneyên Ciwanên Welatparêz yên Kurdistanê YCWK li hemberî hêzên dewleta Tirk li Qoser û Edenê çalakî kirin. YCWK têkildarî çalakiya xwe daxuyaniyek nivîskî da. Di daxuyaniyê de ev tişt tên gotin. Ciwanên Kurdistanê divê berxwedanê mezin bikin û heta encamê werbigirin xwe ji qadan venekişînin. YCWK detayên çalakiyên xwe wiha eşkere dike. Di sêzdehê Mijdarê de li du taxên Qoserê di nava hêzên me û polêsên dagirker de şer qewimî. Di vî şerî de ketina polêsan ya qadê hate astengkirin. Di heman rojê de li Edeneyê jî li gelek nuqteyan li dijî polêsan şer dest pê kir. Yekîneyên me di vî şerî de kevir, molotof û teqemeniyên bi destan çêkirî bi kar anîn û heta derengiyê şevê dewam kirin. Di dawiya daxuyaniyê de ev bang li ciwanên welatparêz tê kirin. Bi ruhê şerê gelê şoreşgerî li nava refên YCWK bibin yek û biherikin qadan. Tahliyeya Karakê 29 sal in girtiye, şeş salê din taloq kirin. Mehmet Durak Karak di sala 1995 an de li navçeya Pirsûsa Rihayê hate girtin û DGM'ê cezayê muhabetê dayê. Dihat payîn ku Karak di 26 Hezîrana 2025 an de were berdan. Lê belê înfaza Karak hate şewitandin û Karak dê şeş salên din di girtîgehê de bimîne. Serdozgeriya Komara ya Erzinganê di siyê Îlonê de ji Karak re mudetname şand û dîroka tahliyaya bi şert weke 28 Hezîrana 2031ê destnîşan kir. Hat zanîn ku sedema şewitandina înfaza Karak jî çar cezayên hucreyê yên di nava 30 salên girtî de ne. Parêzeran li dijî biryarê îtiraz kirin. Bi sedan çalakvanên mafên mirovan yên Îranê ji bo Werîşe Muradî daxuyanî dan. Bi sedan çalakvanên mafên mirovan yên Îranê bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî û ji darvekirinê re na, têkildarî cezayê darvekirinê yê li girtiya siyasî ya Kurd Werîşe Muradî hatin birîn daxuyaniyek belav kirin. Di daxuyaniyê de cezayê darvekirinê yê li Werîşe Muradî hatî birîn şermezar kirin û hat gotin, Werîşe Muradî sembola tekoşîn, jêhatin û mirovayiyê ye. Azadiya Werîşe Muradî tê wateya azadiya jinên Kurd û Îranê. Ji ber ku jinên vî welatî xebatek wek parçeyek ji nasname û jiyana xwe dibînin. Em yek beden in, xebat û berxwedana ji bo hebûna xwe û nifşên bê pêwîstiyek e. Di beşek din ya daxuyaniyê de hate diyarkirin jinên Kurd û Îranê ala berxwedanê rakirine û heta bi temamî rûxandina rejîma Îranê wê ranewestin. Di dawiyê de jî bang li sazî û rêxistinên navneteweyî yên mafên mirovan hate kirin ku li dijî cezayê ku li Werîşe Muradî hatî birîn nerezîbûn nîşan bidin û parastina li jiyana Werîşe Muradî û girtiyên din ên siyasî bikin. Yekitiya Jinên Sosyalîst a Ewropayê jî têkildarî cezayê darvekirinê yê dewleta Îranê daxuyanî da. SKB cezayê darvekirinê şermezar dike û vê bangê dike. Em vê biryarê bi tundî şermezar dikin. Em bang li karker û kedkaran dikin. Bêdengî darvekirinê zêde dike, ji darvekirinê re bêjin na çi ji dest we tê bikin. Biryara darvekirina Werîşe Muradî derhal rawestînin. Di sisiyê tebaxa 2014 an de çeteyên DAIŞ'ê êrişî Şengalê kirin. Di encama êrişan de bi hezaran Kurdên Êzdî hatin qetilkirin û bi deh hezaran jî bi darê zorê hatin koçberkirin. 13 Mijdara 2015 an bi piştevaniya gerîlayên HPG û YJA-Starê, şervanên YPG û YPJ'ê navenda Şengalê ji çeteyên DAIŞ'ê paqij kirin. Di dehemîn salvegera rizgarkirina Şengalê de jinên ku bûn şahîdên rizgarkirinê ji ANHA'yê re axifîn û qala wan kêliyan kirin. Ez ji kersê xwast û peya ez diçime xanê û hêviyên me pêk hatin û û ji kersê ez xwast çûm germ bû bawer bike wê germê ji kersê peya çûme xane sorê. Ê bi Xwedê hêviya me û daxwaziya me ji miletê me heye bibine destekî û yek û do bigirin û ser vê siyaseta dijmin Li ser nemaşîn û hajî xwe hebin û fen gelek. Bes wextê Şingal ji destê hova derket, însan ket ba bajarê Şingal de dilê însan tîşe. Ser malê talan kirî, ser hestiyê li qada, ser wan hevalê îro li tî birçî, serê çiya şerê ve dewleta Tirk dikin serê wanî sax bê û serketinê ji miletê Êzidî re dixwazin û min ji dost û xêrxwazê Êzidiyan re dixwazin û em heta em nemirin soza me soza heval şehîdê îro vê derê ye em da perwerde kir karê gelek tişta bike. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.